suka minê. Çûbû sukê germ bûna dilê min. Digotin suka mirinê, suka keseran, suka sor. Jiyana min mir, hezkirina min û tirsa min tim dibe roniya min. Ba di guhê min de, av di dilê min de, çiya di mejiyê min de, strêkên çiyayê min digotin, waya hat. Germbûnan dilên te. Ava te di nava çiyan de dikeliya. û jê hestrên birîn daran dihat bihînan te. Sukê dixist hembêza xwe kesk sor, tîrê jê xwe berdida ser. Reşê jê xwe dida spiyê, werd û sosin banga bihara rengîn dikirin û dihatin. Ew awirên te weke germbûnan rojê xwe berdida nava dilê min. Wan rengên te yên biken, xwe berdida ser lêvan. Ji dil gulan re dibû derman. Şewqa çavên te dibû mîzbeh li pêşiya min, li nepeniya dilê min. Hezkirina min, navê te suka şana hunguvan dihat neqişandin. Hemû cîhan xwe dihatin lêdatanê suka min. Ev demo hemû demin ve xweş û temaşevanên hêja em bi bernameyeke nû bi mêvanekî cuda em dîsal pêşberî wane. Mêvanê me yên nû îrohîn dostê hêja Mehmet Deviran e nivîskar û helbestvan. Tu bi xêr hatî, tu şewanî tu başî? Em jî baş spas dikin ji bo em beşdarî vê bernameyê kirin. Spasî xwe Malê serçavaz. Saeta te xweş vê te bi helbestekê dest pê kir. Em hinekî te nas bikin bi awayekî klasîk ev pirseke klasîk e ji bo temaşevanên me. Ez Mehmet Deviran di sala 1975 de gola gulê girêdayî şer bixê ez hatime dinyayê. Destpêkê de di nod û dudan de ez 17 salî ketim girtîgehê. Ji bo ştî girtîgehê wek welat Kurtkê hez çixwa jî min destpêkê bi Tirkî dest pê kir bi helbestê jî û ez veger me vedigerin ser xwe yanî dibê nokê ra bi ser kokê. Ji ber yekê jî em jî vegeriyan ser jiyana xwe ya hebûna xwe em xwe vegeriyan helbestê min derketin destpêkê Tirkî derketin. Suka mirinê bi Kurdî derket. Kortka Filahan derket. Wek roman. Wek roman hat nivîsandin. Çîrokên azad hat nivîsandin. Pêşwazî Hevalê Hüseyin Çelebi. Pêşwazî wek antolojiya wî hat amade kirin. Doxîn artı 18 derket. Ew jî tişkî gelêrî hat nivîsandin. Ku adi jî zargotî ji bo zaroka Pinskê hat weşandin. Alî Şaredariya Qeyapınarya weşandin. Harî dawê jî de romanek min kem berdestên mabû bi Tirkî Zehîr ew jî wek bi jehr hat nivîsandin. Gelek dem bi ez wek komanda nivîskarên Kurd Saziyan da piştî saziyan da gelek saziyan da jî gir. Enstitûya Kurdî Amedê de min jî gir. Dema ku wera we çirûz wan Amîda Kurd Gilawêj azadiya welata gelek helbestê mat weşandin. War havî heya rayîro di aliyê Kurdiwariyê berdewam dikin. Gelek tiştên din jî hene ku dorwerê em behsa wan jî bikin. Ev jiyan bi rastî gelek kesên ku bi Kurdî re eleqedarin bi siyaseta Kurdî re bi nivîsa Kurdî re gelek kesên ku bi kurdewariyê re eleqedarin ev wek kurtejiyaneke hevpare ku te behs kir. Bi zarokatî em dikarin bêjin. Ketina girtîgehê di girtîgehê de hin bêtir belkî li ser xwe hûrbûn, xwe nazkirin, derketina derve û cihê ku li girtîgehê hiştî ya jî ji wê derê domandina li derve. Ev wek jiyana Kurdekî em bêjin ku kurdewar e. Îca yê te hinekî ew ki ez dixwazim hinekî te behs kir ev meseleya jehrê jî Zehîr ku te got ew mesele jî û destpêka helbestvaniya te ya di girtîgehê de ya bi Tirkî û vegera li ser Kurdî te çawa dinirxînî ne tenê Mehmet Deviran gelek nivîskarên Kurd. Niha bi rastî
destpêkê germe destpê bike diya min erfek Tirkî nizanî bû بله lê belê ew Kurditiya me re wextê li malbatê biaxiftin tu carekî wê Kurditiya xwe ji bîr nake بگم lê ew zext û zorên li ser Kurda hatî meşandin sedî sed ji me re tu çawa jî bike ji zimanê xwe ji çanda xwe ji dîroka xwe tu hekî dûr dikeve پرورده یا بزمانه کی دنجی cuda dide mesela Tirkî dibe ki geriye ket vurma yani ew açık waniye wextê tu neh dest dibistanê dike ji bo te çina ji bîr bike zimankî neh dide pêşiya te ew ziman jî bi rastî zem çima wa me rev şêrîn dihat yani di nava dibistanê de pêşbaziyê me dike pêşbazî ya ez ê çixwaz hîn bibim ez ê çixwaz çî bibim yani wî hawîl me re tê tu hêdî hêdî ji zimanê xwe dûr dikeve heta cana jî digotin li malê kî Kurdî biaxife werbibêjin çünkü ev zext zor jî henin tu malê mesela te dike Kurdî biaxifiya باوی کی سیستماتیک اسیمیلاسyon wextê werdike ama tişkî jî tip vê xwertîne sadece ew Kurdiyetiyê te ji dûr naxe ew te him girê dide xwe him wek aslında em dibe sîxur te hênî sîxurtiyê jî dike zaten di jiyan wir dest pê dike ji ter sîxurtî wek ajantiye em dibe yani ji ber wî ajantiye em dibe sîxurtî wî hawî ji ter wextê tu dest wî karî jî bikin însanî dest wî karî jî dikin şumar zaten çûçukiyayî de tê وک کرمکی Kurmkî hatî yani dibe ki Kurd Kurmê şîrî heta heya pîrî. pîrî devam dike ya da dibe Kurmê nejdarê nejdar narizde tiştê wanî ew Kurm hêdî hêdî dikevin durê te zaten tu kesetiya xwe durê te vala dike yani jiyan hemû ew çawa em dibên ki hezkirina jiyanî hezkirina dara hezkirina avê hezkirin wala heqete giş hezkirina wan ew in hezkirina ax û avê heye yani tu çiqwa jî bibêje wextê ev baran dibare ev xwezaya giz zarokê wê avê din wê axîn ama cava de li ser axî şîn xwe vediger بله îja li Kurdiyetiya yani me got girtîgehê de di girtîgehê de rastî kewara hewarê hebû بله berî me gelekî bezdewam kiribû kela geleke hevalê me di wê kerê de heye di wê derê de wek pêşbazî çêdibin carna ez wê çaxê ez rastî girtîgehê de 16 salê diketim girtîgehê zarokayê ez ketibî yani ê girtîgehê wextê Kurdî li peyv dibê ki ya wezatin cekî din ez jî Kurdim ama çima ez Kurdî naxivim ya da çima ez jî helbestê bi Kurdî nanivîsîrim yani بله ji ber wê yekê wek divê cana rast nizanim de divê miriyê dimire wextê giş diherin serê wan qebrê dikeve ew wî ma ez mirîmin بله بله aslında veya mirinê işte girtîgeh tişkî were ye ew zext û zorê ser ziman ser mere hatî guhertin wextê tu dikeve girtîgehê serê te li dîwêr dikeve ya ma ez Kurdim yani gelek jara demam ro bahsa girtige ki wek dibistane ki ji wek cihê xwe naskirine wek cihê li ser xwe hûrbûnê li gel ku şert û mercên fîzîkî zehmetin laşê mirovan di girtigehê de cihê ku herî zêde mirov dikare mêjiyê xwe azad bike girtîgeh rastî gorî min dibe em dibe mezelê saxiyayê mele yani wî havî me kanim fîzîkî ve bele fîzîkî aliyê milî ama wextê wer kartî ne were ye aslında rastî xwenasîna însan ye er me re bifikire te rastî xwevegerandina mirovahiyê ye xwevegerandina bi şexsîtiya kesetiya kî ser kîjan erdî kîjan zimanî kîjan hatî vî dunyayê xwevegerina wî ye ji ber vê yekê jî hevalê girtîgehê ê dimînim aliyê wêjeyê aliyê helbestê de aliyê romanê de bi rastî ew hestê xwe tînin ziman aslında wî hawî jiyana xwe berdewam dike tiştekî dijî yani çendek berê hevalek derketû me got ka rewş çawa bû got her kes li wê derê bû fena ku meriv li derve bê hemû heval
نام خبن دیسا پیواژویه که بوی رنگی هی یعنی گرتیگه دیسا بو کردان هاتنه دا گرتن گرتیگه وی هاوی مرکانه بکاربینه گرتیگه همو ولات تلوه داری ولات گیری بینه ملی چهار پرچه تو ولات گیری بینه تلوه داری چهار پرچه نبینه çünkü her çar parça var. ملی Çünkü her çar parça böyle bir deri ki tül vak sanki tül velat ki azad diye خد binin. Ev hest de. Ev jiyanata birasti ta peş velikhe. O tu ser piyade bine tül bir azet çıbıkım galo hina. Ateş kidim bıkım. Dibe az gerti geldi. Ne desem geri dayı bin zat şerbim. Ama ne böyle ajikan tişki bıkım. Hani bu wena kartini havalin gerti geldi. Ev hesti xwe wena bitiye ki zaman ve eşu dilina dili xwe. شوام دبي يعني وك هلبس ملا دس بيم كهرباء تركي بدس بيكر بدس بيكر جي وك هلبس احمد عارف سيفسي يقول له فلان دس بيكر يعني ما دخل بوقتي بلا ما لاجي ديك شيء هلبس خوش هلبس اصلا قوري من هلبس جي قرينا بدك بني اصلا بدك دي بنا ما بدك قريني اواج دلتي دل هركانا سر زمانه و درکرنا هستان هستان yani para ve vakti vataya ki parastı necdi. Şu eleme parastı necdi. Çünkü dveji yani. Tu nav gel ki de tu ki ev heste gel ev eşa gel az parayım az dvejim biraz anım. Yani oktaji kerem kir kesin Kurdin ku به زمانه کی دید دخینن جی تشتكي عجيبة يعني في المدرسة عندها جي وسايد بيجن وجه كلاسيك تجي وسايد وجه نوجن دجي بيجن كردكي كو جهلبستي حزب كي جهلبستن كردكي دن أحمد عارف تخوينين جمال سوريا تخوينين يعني بيجن روماني حزب كي يشار كمال تخوينين يعني أوجي ديسا بيجن أوجي ده هلبست و روماني نواندا ديسا هيماين كردوار جبركو هنا في نقاش هدنا وجه تركي دا كو كا يشار كمال بكردين ويسيا بتركي احمد عارف همانوي يعني او هيماين او مجارن كو بكارتينن جبر كو جچاندا كردينه بهتر ديسا كرد خوال وان دگرن يعني ام بيجن چقاس وك بيف زمان جي دور بكفن جي اصل خو دور ناكفن باوا يكي تو يكي اصل خو دور ناكفن بلي تم مگويا تو چرجي بك او نوكي را بسر كو كاخا اي وگر ليه بلي قد دم دريج كن انا ظالم مثلا تركي دست بيدك از احمد عارف وقت قلت دخلن اي كردي يعني ما برجر عم وقت ما كردي اما ملاي جزيريه ما دخل بيتي ملاي جزيريه دخل جيجر خود دخلن فقط ايران بيتي دخلن çünkü براستي تو خذ جربه يعني شبرفي كيجي وك احمد خاني تري اعطيني مثلا قال لك هلبستي بيجي تشكي بيجي افيني سر افيني اعطيني مثلا تو بريت الكوب تو خلوي لغري شبرفي كيجي تو كاس برا نبيجي كي تقول يا مدرسة جدي بيجي تو تش أسبة أسيتا فسيتا تشبه لي بلي بجيانا خو بزمان خو بعرف هبونا تب زمان تهية يعني برانيا نویسکارین کرد ام بیجن یا جی کسین که تکیلر نویسه بن خوان دوان نویسکار به وان کسین که تنابان هجمارت بهشی وان دبهیزن گلک جارو وان دست بید کن و تجوا كذا كيك وجه نوجن دنفيسي عم بيجن هلبس ليتكي هلبستن تا هلبستن كلاسيك نين هلبستن بوزن نين عم بيجن هلبستن نوجن كجرته قوتن تو بيشيت هلبستن جيگر خونو ملايجري احمد خانين ديتن تو جالي هلبستوانيه باتكاري ناوام بتي مثلا بن باندورا كده ماي يعني وقت دسبيك جي بقول راسي أبي كلاسيك وقت ما يعني زمان جي يعني دسبيك كده تركي وقت مقو أحمد عارف تدي ما دسبيكرية باندورالي ملا تركي دمينه وقتها وفجريا خا وقت أبي عثمان صبري جي هالبستي وياه كده من دسبيكري بروفان أما تدو خازش في قالب يدبقته يعني هرجي دهره أمي بي تدبيك أز بدلك الرحاد بنفسينم يعني çünkü تو هالبس تو نقا بقري تو نقا وزن تخي يعني وزن ناكفي دنا شو قاس تو هالبس برده حقو دهره يجي هالبس قوري من النابا الروماني ده تشيروكا ده هر هاوي ده تشتي هري جران هالبس ده بيقوم
هەری گران کاکل زمان جوهر ji ber vê yekê helbest tişkî gorî min çawa terê hinek bi tiğê çê dike hinek bi derziya çê dike بله îja derziya terê çav dêşi çî dike heqo ked emega wê hevala jinê heye zehmeta wê heye lê tiğêkî daha zêde firayî çê dike helbet tişkî wî havî ye bi derziyê tê hûnandin ama tê bezê rûnim helbest kevînê neme bikiribe belkî tu saetkê her wet tu dike hevok kê binivîsîne بگمان بله helbest me got kî tiştê ji dil bê ew êşa kulê ya da hezkirin evî ji dil tê diherka ser ziman bêxwe tê yani wextê bêxwe tê tu nemimkin tu sînor bike خود ده نویسان nivîsan ew xwe dinivîsan ne tu dinivîsînî yani tu helbest tê dika binivîsî ew xwe dinivîsan tu te بله اما بس انا اكيد نجي هالبست بكن وحز كنت هالبست نجي مره بخيني ليه نتني هالبست فاني وقت قلت جيروك نوسيجي و رومان نوسيجي هي تا رومان جنبيسنه جيروك جنبيسنه رومان تا كورتكا فلان كو جهكي ناوكي كل جلك جهن كردستاني هي براستي وشخو ناوي داجي مثلا كي دياره لازم تنكي بس هو روماني بكي او روماني يعني سنار او مجار سيناريو رومان هاتنا تشكر نظام بقلك او وين دنيكيجي هاتنا هون عندنا وقتن توك رومان نويسيه چیروکاوی جی تنکی بحث چیروکاوی رومان خود کی بگشتی کردکا فلان کردستان هر دوره هر هرمی هی جالا فلان کردکا فلان yani her der ki hava kitap karani kurdka falan hemû ve demê de aslında rastî ve vakti qetilkirana ve demeyê Kurd û Ermenî wek biratiyê dije di wê mijara hatî qetilkirinê de sadece zê hevok kevêjin dibê kî وقتی ام تاشته بن ایرو هونی سبی نافروج بن yani ev çend sal beri hatiye gotin 10 sal beri yeki erme ve hevok iş kurda rodi bifekre lebele kurd yani bu kurda bu xwe yeka yek kurd ermen katil nekirin çava îrotayî me qala sigortiye kir wek qala qurucîtiyê ana îş ve demê ana bi sigortiye dikin gorî wê demê jî cê negihaştin deverê negihaştinê em ê vêkî wê demê Osman negihaştinê padişahê negihaştinê wê deverê her deh gund girê dayê yekî em ê vê yekî axa kî wê demê axa bûn beg bûn her deh gund girêdanên wî Goти ki tu berpirsiyarê van her deh gundayê her tişt tu yê hevkarî yani dîsa mesela ji ber kî nagêjin nikan var vê derê mesela destpêkê de veya dibêjin dibê mesela qesra negihaştin qesra belek bi îxanetiyê yani birakuştiyê gihaştin çünkü xwe negihan dere ji ber vê yekê jî wê demê zaten ê nav xwe de Kurd parastin wan Ermenî nav xwe de parastinin Hatta nav hev de xwarinê rûniştinê jiyana wan yek bûye. Ji ber wê yekî hemû Ermen Kurd ferqa wan bok biratiyê de hev dijiyan. Rokê jî mesela tayî wan qesra va dikirin giş sazbendin giş nalbendin giş hemû zanatkarin giş hemû yani. Hakikaten zanatkar ki herî ê zanın karê xwe dimeşînin yani. Ew qesr hemû gelekî wan ava kirinin. Mesela herema Mêrdînê ew me got ya her deh yek gundik danî girêdayê wî kirî nehiye midurî wî karanî ji ber wê yekê jî mesela tînin qesrê pê ava dike wanî dibêje wextê qesrê pê ava dike navê hina ye ez bawerim hina dibê ew wê begê girêdayê dema padîşaha jê dibê berê li taxa li gunda her taxek حاشا دبي يعني كوچك خريب دهات كش ليد جفيان دهاتني وقت ورد به با استاي خوي ما ارمند كتبي حنا دبي يا وان كوش كانا وكشا خنا قاندن دبي
او جي ما قلت يا وسطان هذوك خذها وسطان جينا يعني تفكر دبي ما دقنا مشتر قلت دبي ميري من دقيتا هات من اللي بلي شي شي كشر نوال ملا ده يزبي فهمناكم دبي يعني شبر فيا كي جي لهي خي يجا فدا قرد دبي كي ام ايرو فدا ده ام چه دکنی اما لی بله بانا کرد برای مهن که مد پارزن لی که ایرو جی و دره گشه ببه که کرد کام جه کشتنا می چه بل و دره دمیش چکی دبینه پیشی آخه همو بدنا وقتی جی مسلمانتی بکرانی براستی مسلمانتی بکرانی گلک جا توب کردن گش هاتن قتل کردن و هاوی جد و دره و شرطن کرد کافلها واتهاويش ورتي هر هرمي او كورد كافلا يا دا درا جعل فلا كاراني والبدري حمو قد كنا تيد بشرط يعني اما اف كارجي وقت فرمانا واناتي ديفيساندن بدستي ايش بلكي داي خصخوري يعني وان هاتي بكاراني لي بدي بسدي سدقش هاتن قتل كرن افجيش قيصري رومي ديفيشن او قيصر روم تقول تبري دابي شوي دري هاني خانه جار احمد شخال احمد جيل بدري بلا كرم قالك شي بدري هات قتل كل نا بخت الرومانينا تكسكي براهلي از دخوازم از هناكي باسا برهمن تيدن والين تيدن بكم برياوي هلبستك دي بكار بجمره بخينه وعمل باشي صفات اخو بدلين طيب رهان بني من دكابش باكاي عورج من خيدية ستريك بمر ناكنن ديجي ناين كسك ورا من بول من دبهري دخمو خيام دا دل دب الزريا ديوار لمن النهراء اجي لدوير ديوار تاع بويا صور بويا حسرتين خواري دلوب تنقطني چند برفو باران درباس بون چند گرتیگه بو مالا من دل خورتکی 14 سالی لسر گوونده دست مالی کل دکه مازگالین دریش من رتنبوری دخن دو نهرین برخوله جنبلیم من دبیجه و پلین خواه هف دگرینم دکشینم دلین خواه دبم سی و راد پلیکم دیواران دبم تلین آگر دبم گرزا شوانا دبم كوين جوزل للسر تختي سيساني دبم ديري باز للسر زرياي ودهاتم لسر براد اهدري من كون ودقرت دبم والهف دقريام خبر ددم نافا فراتي جتايك رحاني دشتلم خبر ددم هنافين في حياتي سعد خش نها هلبست وان چیروکنوس کسی که نو دست بنویسید که تا بحث کر براستی تشتکی که از بخواه گله که گرینگ دبینم و گرینگ اجی کووارگری نا تکرم کرده کرتیگه دا هاوار و درخستی و هاوارا که جلالت علی بدرخان درخستی همان پیورد بین کووارن کنه ها درد کهون جبو کسان کنو دست بنویسید کن و جارا پیشین بر همه وانتین و شاندن کووار گله کی کم نه یک درد کهون جی کم تین زانی نه کووار چه وقت بینی بر روشه راست هوار بدر نکسیر بری مهاتی درخسن بری کلا هوار هاتی درخسن گرتی گیده از باورم هوارا دواما هوارا بردواما بری بردواما دوام کردن شبو یکی دست پیکرین یا براستی پیشایی فکرین کوبار. تشویق که. یعنی هم ویسکارا زیاده کردن ویسکارا نیجی. هم خودی در کتنا براستی نویسی. بله. هری دم نرد کواری ما حقیقتا اصلا هری کیم دی. کیم بونه. کیم بونه. شبر وی یکیجی ارد کبسر ملی وشان خانه. هر وشان خانه کوارک درخسته. یکی تیاک چه کرانه. براستی گری داین هبن. مادام وشان خانه تو خوازن نویسکارا تو بکه یا تو خوازن نویسکار نه آوا بکن زیده بکه
gerek de kovar keder. Kovara ve hebu rot em te xebti ve kan siya kurdi amel em gelek em hafsala pevra xebti kovara da. Geleveş hebu çirus hebu. Yani gelek kovar hebu. Lebele hediş berk rasti henki nay xwendin. Yani kovargeriye de algorma prskrek heri mazan belavkariye yani xwegihandina xwendevanan. Newsa bi berhemen ku herî zêde tên xwendin kovarin li tevahiya cîhanê. û ji bo kovargeriyê jî em bêjin armanca kovaran berê danasîna fikrekê ramanekê ji alî saziyan ve dezgehan ve komikên siyasî ve derketin em bêjin dîroka kovargeriyê lê ê Kurdî ji bo parastina zimanê Kurdî bêtir bûye armancê dertên bêguman dîsa fikrekê belav dikin. Tejber ku te serokatiya komeleyên nivîskarên Kurd jî kir û gelek saziyan de jî xebitî û dixebitî hîna jî saziyên rewşenbîrî dikarin çi bikin ji bo vê meseleyê? Ya jî ez her du pirsetekim yek teknolojî ev medyaya civakî û kovar kêm bûne lê malperên websaytên Kurdî bi dehanin bi sedanin. Belkî ji bandora viya bê hinekî ew ciyê hevdû digirin nagirin têkiliya wî çawa dinirxînî? Ser teknolojiye me bikaranî lê belê mesela wek mînak bilim çikê zarokan hêz zêde pirtûkê zarokan her gidere ew jî kêm dibin hinek dibê havê wek sidî bikar bînin mînak ez didim yani wek teknolojiye ya da bi deng bê gotin bi ser internetê vê xwendin lê belê çiqwa jî ew hebe jî lê belê aliyê din de aliyê kovar belavkirinê de bi rastî a herî bandrolê gorî min dikin ser teknolojiyê ne yani. Belavkirina kovarê sed hezar, sed car, sed çîk jî ji aliyê teknolojî çêtir e. Ji ber vê yekê jî tu aslında em dibe ki mere yani dest bi hev. Tu nivîskî nivîsa xweşter dişîne mecbûr bê cem te. Lê belê li ser teknolojî ne mecbûr be cem te. Çünkü tu kan gazî kê were ew tekiltiya te jî pêrçê dibe. Nasînek rast tê dîn û we tu wê germbûnê didî wî ew wî daha zêde teşvîk dike û ve pêş vedikeve. Lê belê em ê vekî carna bi rastî her havî de kes em nabin helbest pîsî ya tê nivîsandin ya nexweş tê nivîsandin herkes gorî dilê xwe dinivîsî her ew çi dilê wî derkeve tê nivîsandin gorî min helbest îro hinkî hatiye yani ew nivîsa em dibe ya ser nivîsê sadece helbest ne wek bi hevoka tînin bahev ew jî hinkî tê kuştin helbestê tê kuşin di kovara jî wer tê xuya nivîsandin gerek hinkî zêde bi rastî da aliyê kovarê de kovara de evê biweşînin ser vê helbestê bê sekinandin sadece hevokê me nizanibû çanda hevoka nînî cem hev me goya xwezaya xwe bi wî havî bikarbînin a du da jî kovar sedî sed gerek her komele her weşanxane her em ê bê wêjeyê bikartînin komelê wêjeyê henin gelek bi hatina avakirin heyrek gerek kovarekê derx ew dibe wek bîrekê wek arşîvekê jî yani. Ji vêya dîrokê de ji pêşerojê de dibe ser internetê ser teknolojî de bikar biyanîn ama lê belê her welatekî wî bîrek wî heye yani arşîv em dibêjin ya yani îro ku hewar tune ve gelo girtîgehê hewar derxista binivîsî yani li girtîgehê jî nivîsî daha nivîsan îro hewar tune ve li girtîgehê li derê car de em ê kovara we yê pîroz kir gila we ji da çi gelek pirtûkîne berdewama wan bikira çünkü li hev nerin ve ev wextê tu vî karî dike gorî wê jî nivîskar jî zêde dibin xwedî ziman derketina ziman aslında piskêreka me nivîskar ne tu nanivîsîne lê belê tu radê wê kovarê dixwîne du nerekî ya tu spê çima ez jî bi Kurdî nanivîsînim ez jî xwedî lê derkevim kovara xwe yekê binivîsînim
يعني الجور من يا جرينج هنا كي يجري قوي يعني شبركو پرورده من وگرن سری مجارا خو سری برنامه شبرکو پرورده هی که گشتی یا بو کردی تنه ام بیجن روزنامه کووار یم بویرنگی بلکه ام هیوید کم برنامه ام جی اف برنامه ایجی دبن چافکانیش بو گله کسان و دبن دبستان و ماموسته یعنی گله که ویتشتم رفت به هر تم ببیجه گله جرایش بیجم روزنامه ولات تا بحث کرد آزادی ولات تا بحث کرد تجی یکش نویسکارین وی گله کسان کنه ها دنویسن بخواندن ولات تکلیوان کردی به هر چی بوده نویسا کردی و پاشه بونه نویسکارین وی کوارجی به همان وی یعنی بخواندوانی دست پید کن و گله کسان مروف لپرتوکان دنیاره یکمین هلبسته و یکمین چیروکه و یکمین پخشانه وید کووار دهاتی چند ما قلت يا بالراسي مثلا به آزادی ولاد دست بکیه مثلا قلت که درکت شو نه هر روز ما آزادی ولاد هفته جار که بدرس کت باقی بله هفتانه بوده چه هفتانه بدر درکت ما آزادی ولاد خوندی خوندن ما چه آزادی ولاد یعنی روزنامه خوان به دست بکیه خوندیه و ما قلتی چه ما ازشین نمیسینه بله شکی بالکیشه ایه تو کوواری وقتی به بلاو کرن اوی خوندوانه تیجی چه بله لبله پسگریک ندویه پسگریک بلاو کرنا وان لی خیلی تکنیکی و یعنی نگهاشتنا کسانه دبرم که انگلترا کلی رو که خودی درکتن جیم لازم بتوانه راسی به اوجی هیه دبر رو که یک abone روزنامه‌ایه در انگلترا رو که قناقه رو که بترینه دهر تینه شنو که کد کاره 4 و 5 را روزنامه و نای فکر بکلو abonetiya mı qediya ya da çuma nahat ev rozname me trinê sar dibe rokê derê derê bîro sekine dibî wala zabûne min rozname min nehatiye çika çima nehatiye dibê dayê tu kînga roj bû abone dêma xwendina min tu nekî dibê dayana tu sava xwendina te tune otomatî rojekê şuratî êdê me piskirêka min newekî piskirêka me xwedî derketina wê roznameyê بله piskirêka me ew tirên em ê wê demê de rokê de rêtê ji destê hezar kesî ew rojname derbasbûna wê ye hebûna wê rojnameyê ye بله dibe ez hinekî hîn bûm ez xwe dielimim tîpan jî dielim gorî wê îşte hişmendiya me re lazim e her tişt me jî diqedez vê ev hişmendî hebe û hekete me re jî ê vî karî jî bike ev hişmendiya wan hebe ez bawerim di aliyê zimanê Kurdî de em ê gelekî pêş bikevin بله نه یکش بر همان ته براستی کسی که پرالی مگوت برهفکاری جیم بیشن تده یعنی کسی که کو نتنی تشتن هی یا جی تشتن نو جکانیا رابردو یا خواه و خواری تنوی جوا که ده جیایه بلکه صدام او بجه کتلیاتی دنیای و عردنگاری بیجی ده برهمک ده برهفکاری نیو برهفکاری هم بیشن هیچ برکو گلک سیوراندن تجدید نه دوخین بله جنابه جی دیاره و تحجده جی سری خستی چی رو که کاری بیش یعنی اف یعنی دمان بحث هلبستید کن گلک چجنین هلبستی هنه گلک چجنین ویجهی هنه هم بیشن رومان چی رو مزم تشتن گلری دناو کردان ده هم بیشن که او رومانتیزم و اروتیزم که هیه دناو دنگ بیشگی ده گلکی هیه نشانه این جواکه که آزاد نه به راستی تکلین جنو میره به هفرا و گلک تشته طبعا اسلام کربری اسلام پشت اسلام ده زمان ده همو وان نشانه هنه و دوخین جی لگور مو پارچه که جوان هاتیه ته چه ودن الخیلی بحث دوخین بنگاها گوتن پیشیایی به راستی وقتی دوخین دادی بری لاستیکا شالواره چیزی می کارتانی دبه اروتیزم تید هبلی بله بنگاها کردیتیه ده
Di jiyana Kurdewariye de, di dengbêja de, di dengbêja jî de her tim ev hatine gotin, hatine nav milletê hatî gotin, lê nehatî nivîsandin. Di guhada hatî gotin, Yani. wek pêkenokanî bikaranîn, gelo bingehana wê ji ku tê lêbelê keskî nepirsiye. Mesela dibe zane, ê nizanin baqê nîskayê. Em gelek, jiyana xwe de em gelek wî bikartînin. Gelo ev ji ku hatiye. Ama lêbelê bingehê binêre gene de doxîn tê çîroka wê binêre. Gene doxîn. Lê mesela navê doxînê jî bi rastî wek li İslamiyetê jî de ez çûm dergeha Seyda û Mela em rûniştin. Ku min bîstiye te doxîn nivîsandiye. Doxîn tê wataya çi? Goş Seyda wala ez kerema xwe em nizan tê wataya çi min nivîsandiye. Rabû got min nerê got ez te pîroz dikim. Got tu zanî kî te nivîsandiye. Lêbelê got gihêjin me diye em navêjin. Te negot. Deqê min jî me nekir. Lêbelê Seyda got bise eşter bibêjin. Got ew doxî di Mela û Seyda de dest pê kiriye. Ha, gorê wê jî em navê giştî yani bi rastî ama ê herî bikaranîne tiştê wîya wî wan bikaranîne bi civakê jî de doxîn em ji wan re dibêjin ê horta li hêfê. Hem xwediyê alî diqilipîne, hilmî diqilipîne. Yani kîjan, bihar kîjan hêlê bi xwe bide wî halî. Yani. Mesela doxînê ev e. Lêbelê jiyana mirova hê de, jiyana mirova hê de, di dengbêja Kurdewariyê de, ez bawerim di dengbêjiyê jî de, ê vê çanda jî hinkî serpiya hiştî ew. Ez kanim wî awî bibêjim yani. Na nivîs li aliyekî pirsgirêkeke li gor min pirsgirêkeke pir mezin e ji bo rewşenbîriya nivîskariya Kurdî ku tekane karê nivîskarê tekane karê nivîskaran ne nivîse. Taybetî kesên ku ji ber ku hîna nivîskarî di nav Kurda da ji sedî sed welatperweriyê hewleke dozdariyeke û em bêjin berpirsiyariyeke giran a li hemberî gel he û kesên ku vê yekê bizanibin ne mimkün e di ciyê xwe da bi tiştekî bisekinin. Û ji ber ku gelek berpirsiyariyan jî didin milê xwe hêla wana nivîskariyê jî kêm dimîne. Em bêjin me nebehsa çend berhemên tekir heger ku te berpirsiyariyan din ku me behs kir nizanim enstitû û komeleya nivîskaran û kovar belavkirina kovarê û derxistina kovarê şaredarî jî te ev şaredarî jî kir demekê yani evana hemû karên ku ji nivîskariya mirovan dixwin te ev kar nekirine belkî îro ne em bêjin 5 berhemê te 6 berhemê te 25 berhemê te hebûne. Bawayekî giştî rewşa nivîskariya Kurdî ev e çawa di nirxînî gelo? Niha gorî min ez vêya binivîsim ez cara heneka dikim nava ez bê min nivîskarî beredayî can karê beredayî wî awî kirim. Lêbelê aslında karê pîrkarkî pîroz beredayî çikî ne wataya bê beredayî yani ser awî gerrandin neyîniye lê nanerim ve ew jî cuda fehm dikin vê hawî ez tê kanî şîrove bikim nivîskarî ayna civakê ye. Vê civakê de lêbelê gerek di nav vê civakê bijî. Tu di nav vê civakê de nejî tu tişkî nikabî vê civakê. Ew civak jî te xwedî dernakeve me biba. Yani tu xwaze tu felîşte abe. Tu çi binivîsî lêbelê heya demkê xwe li dikeve tu êşî û elemê wê parve neke tu neparêze tu nav wana çî neke ew jî wî hawî êl te binêre bi rastî. Adu da di vî welatî her mirov nivîskarek. Lêbelê me gotiya kanibe bînin ziman ya da kanibe binivîsîne. Her vî welatê Kurdistanê her mirovek çîrok heye. Ê bi helbestî, ê bi çîrokî, ê bi romanî kanibe binivîsîne. Lêbelê tê bezê bi sadece xwe nivîskarî girê din tê ji vê civakê dûr ke. Tu tişkî nikabî vê civakê zêde. Tu nika Kurdewariya xwe jî biparêzî wê wextê jî. Çünkü tu lê nerekî hêlek te kêm heye.
مثلا demek ki me avakirina destpêkê de avakirina hele pê de jî min cî kirt. Wek nivîskarekî min cî kirt. Avakirinê de. Ana jî wek hevserokê şereda bajarê min jî tey qeym hat em ji berek ji kar hat skirtin. Tu dixwaze tişkî bike. Wextê me jê te rehet bi zat tê binivîsîne. Ez vê dibêjim tu li mala xwe rûne me bi binivîsê binivîsînî gelo. Ya gerek tu kor be, ya gerek tu ker be, ya gerek tu lal be. Tu vê zulm û zorê tu nebîne. Tu di İslamiyetê jî bibêje, tu heqiyê jî bibêje, tu şereyê jî bêje, tu her kişê jî bêje. Mirovkî eğer bê ez rewşenbîrim, mirovkî yekî bê ez alimim, tu çawa wî bibêje. Wextê zulm hebe, zulm bê kirin, tu gerek ya wê zulmê bibêje, ya hemberî wê zulmê derkeve. باشه Yani براستی ber vî havî ez kanî kurtasî ya bibêje. دم زوو دەرباس بوو خەدیە ئەمێ خاطر ji mêvanên xwe ji temaşevanên xwe bixwazin û em dixwazin dîsa bi helbestekê em bername xwe bi dawî bikin em xatirê xwe bixwazin û helbesteke te em dîsa guherîn. Ez jî car de dubare dikim ji bo wê vî derfetê dan me ez spasiya xwe ji we pêşkeş dikim. Ez bawerim rojên azad û hêvî em ê pevre bibînin. Pênûsê nû jî em ê bibînin, girîng jî em ê derkevin. Kovarê me nû jî em dixwazin pêşa rojê em ê bibînin. Car de ji hemû êkil û kedaman ketiye ji wan spasiya xwe dixwazim. Belê temaşevanên hêja em îro jî gihîştin dawiya bernameya xwe bi hêviya ku bi mêvanên nû em carekê din pêşberî wevin bimînin xweşikê de dem baş. Tu bi ku de diçî? Mîna bajarî bêdeng, mîna strênkan pir şewq, mîna deryayan kûr, mîna gerdanên spî û wek babilisokê, wek ava çemma tu diherikî. Tu bi ku ve diherî? Rokêteyên şil mîna pilên behrê li hev digerin, dibiriqin ew çavên te. Tu difikirî diçî şev û roj. Tu bi ku ve diçî? Ruhê min ji te re vekiriye, hêviya min, baweriya min. Car din waya hat, bihara bask, teyrên bask, rêwiyên bask. Weke derbike niftikê, tariyê tiqeleşî û tê. Tu hîna difikirî diçî û diçî, şev û roj, tu ku ve diçî? Cardim bû xim û ogim girmînî, av dilîrîne, kevên kefesan pê re dibêjin, şa xwe berdinin ber govendê lir ser rêya te. Tu difikirî diçî, şev û roj, tu ve ku ve diçî?